Serokomarı Irak'ı dveje yeneke ve Yekitiyan İçtimai Kurdistan ya ku niha dvez bafil Talabani serokatiye jeratke. U mukabele wî jî divê Serokê Herêma Kurdistanê jî ji PDK ve Partiya Demokratîk Kurdistanê ve. Heya niha wilo meşiya lêbelê niha hineke cuda nîqaş têne kirin. Yani hin derdor dibêjin bi taybetî Partiya Demokratîk Kurdistan dixwaze Serokkomarê Iraqê jî ji wî be. Yani heya niha Serokkomarê Iraqê ji yenekê dihate destnîşankirin. Lêbelê Partiya Demokratîk Kurdistan dixwaze êdî ji vir çûna yan jî vê demê Serokkomarê Iraqê ji PDK be. Ji bo namzetê Serokkomariya Iraqê jî Partiya Demokratîk Kurdistan Fuat Hüseyin weke namzet destnîşan kiriye.